Gudariya Radyoyê Riya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoya Riya Teze hûn dikarin bibin tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera Riya Teze nuqte com. Îro şemiyê du dê nîsanê ye. Gudariya deng û behsên hefteyekê bikin. Rewşa dawî ya Bakurê Kurdistanê. Li Bakurê Kurdistanê her diçe rewş aloztir dibe. Şewa siyê Adarê qedexeyê derketina derva li gund û nahiyê Gevera Çolemergê hat ragihandin. Navçeya Geverê ku ji 13 Adarê ve bi sebeba rakirina û tijekirina xendeqan qedexeyê derketina derva berdewam e. 30 Adarê ji saeta heşta li gund û navçeyê jî qedexe hat ragihandin. Li gorî agahiyan ev çend roj bû gundê Wezîrawa yê Geverê hatibû dorpêçkirin û çend kes jî ji wî gundî bi sebeba endamtiya pkk hatibûn girtin. Ji aliyeke din li navçeyê operasyon û şerê di navbera şervanên Yekînayê Parastina Sivîl û hêzên ewlekariya Tirkiyeyê de berdewam e û heta niha ji her du aliyan bi dehan kes canê xwe ji dest dane. Li navçeya Nisêbînê ya Mêrdînê ji aliyekê ve şerê di navbera şervanên Yekînayê Parastina Sivîl û hêzên ewlekariya Tirkiyeyê de berdewam e û ji aliyê din jî koça xelkê ya ji bajêr didome. Nisêbînê ku ji 14 Adarê ve qedexeya derketina derve hatiye ragihandin, gelek taxan bê navber şer didome û ji her aliyan ve bi sebeba lêdana şervanên YPS bi tank û topan bajar tê bombebarankirin. 30 Adarê ji nêzîka 20 kesan ku heta niha nedixwestin malên xwe bi cî bihêlin, ji neçarî bajêr bi cî hiştin û xwe gihandin Mêrdînê. Ji xênî wêranbûnê nifûsa bajêr ku nêzîka 120,000 kesan e, heta niha ji sedî zêdeyê nodê rûniştvanan navçeyê bi cî hiştine û koçberî bajarên din yên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê bûne. Li van ciyan jî pirsgirêka wan herî mezin peydakirina xweniyan e ku kirê wan gelekî giran bûye. Li gor zanyariyan ji piraniya navçeya Nisêbînê kevir li ser kevir nemaye û bajar wêran bûye. Her wiha leşker û polîsên Tirkiyeyê bê destûr dikevin nav malan û li gor dilê xwe amûrên nav malan bi kar tînin ji xênî şikênandina derî û pencereyan. Navçeya Nisêbînê ku berî niha wek navendeke bazirganiyê dihat naskirin û li ser riya hevrîşme temen demê de hevsînorê bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê ye. Li gor agahiyên dawî heta niha di van şer û pêvçûnên 15 rojên dawî de şer di aliyan dehan kesan canê xwe dest dane û welatî bi xembarî barê xwe didin paşeroja bajarê xwe. Bajarê Şirnaxê ku ewa 19 roj in qedexeya derketina derve hatiye ragihandin. Şirnaxê leşkerekî Tirkiyeyê hat kuştin û yek jî bi giranî birîndar bû. Li Geverê jî hêzên Tirk dora gundekî girtine. Li gor agahiyên 29 Adarê li taxên Dicle, Îsmet Paşa û Cumhuriyetê şerekî di navbera hêzên artêşa Tirkiyeyê û yên YPS de derketibû. Dengê teqîna top, rakêt û guleyan dihat bîstin. Hat gotin ku hêzên artêşa Tirkiyeyê piştî ku taxa Dicle ya Şirnaxê bi top û tankan bombebaran kirin, dest bi operasyonê kirin. Lê di navbera wan û hêzên YPS de şer derket, di encamê de leşkerek ji aliyê nîşangirên YPS ve hat kuştin, yek jî bi giranî birîndar bû. Li navçeyê Geverê ya Çolemêrgê jî taybetî li taxa Zagorsê şer di navbera hêzên Tirkiyeyê û şervanên YPS de berdewam dike. Artêşa Tirkiyeyê gelek deverên vê taxê daye ber topan û wêran kiriye. Ji aliyekê din hat gotin ku hêzên artêşa Tirkiyeyê gundê Wezîrawê yê Geverê ku li ser riya Oramarê ye bi sebeba ku gerîlayên PKK lê hene dorpêç kirine û 13 kesên wî gundî girtine. Li gorî xelkê wî gundî ji kesên hatine girtin du kes winda ne. Gundî ditirsin ku hêzên Tirk ev du kes kuştibin. Navçeyê Sûrê ya Amedê piştî operasyon û qedexeyên derketina derve niha jî dewleta Tirkiyeyê dest danî ser 6300 xanî û dikanên li Sûrê. Şêniyên Sûrê û saziyên sivîl hemberî biryara zeftkirinê nerazî ne û amadekarî dikin ku serî li dadgehê bidin. Gorî hiqûqnasan jî dewlet dixwaze Sûrê bêşênî bêle û metirsîdar in ku piştî wê biryarê Sûr bibe navçeyeke ku tenê polîs û leşker tê de dimînin. Xelkê Sûrê jî li hemberî biryara Lijneya Wezîran nerazî ne. Gelek kes naxwaze dev ji xanî û dikanên xwe berdin û biçin ciyeke din. Li bajarê Amedê li Bakurê Kurdistanê teqînek mezin çêbû, di encamê de heft polîs hatine kuştin û 27 polîs û welatiyên sivîl jî birîndar bûne. Li gorî malpera Ajansa Anadol 31 Adarê nêzîkî garaja Basê nav bajêr teqînek bi otomobîlên ku hejmarek polîs vediguhastin pêk hat, di encamê de heft polîs hatine kuştin û 27 polîs û welatiyên sivîl jî birîndar bûne. Her wiha hat ragihandin ku ji ber pêzbûna teqînayê camên malê nêzîkî wê deverê jî şikestin. Aliyên pêwendîdar dest bi lêkolîna kirine lê heta niha tu aliyekî ev teqîn xwe negirtiye. Hefteya borî li Enqerê ya paytextê Tirkiyeyê rewş aloz bû û sokak û meydana Kizilayê ya wî bajarî ji ber sedemên ewlehî hatine girtin. 30 Adarê piştî nîvro rewş li paytextê Tirkiyeyê bajarê Enqerê aloz bû. Bi gumana hebûna bombeyekê û çêbûna teqînekê li Bulvara Ataturk. Ya li taxa Kizilayê ev aliyê bajêr ser hat û çûnê hat girtin. Her wiha hejmareke zêde ya hêzên polîs û hêzên din yên ewlehiyê Kizilayê belav bûn. Hejmareke ambûlans û tîmên agirvemirandinê jî ji cihê ku qedexeyê hatin çûn hat ragiyandin amade bûn. Ji aliyeke din ve hêzên ewlehî yên Tirkiyeyê ji cadeyê Kizilayê ji ber gumana hebûna bombeyê tê de otobûsek sekinandin û hemû rêwiyên di otobûsê de peya kirin û dest bi lêgerînê kirin. Di dawiya proseya lêgerînê de ti tiştek nehat dîtin û agahiyên li ser hebûna bombeyê di nav otobûsê de nehat piştrastkirin. Hat ragiyandin ku agahiya derbarê gumana hebûna bombeyê bi rêya SMS'ê gihîştibû hêzên ewlehî yên Tirkiyeyê. HDP'ê ragiyand, Hikûmeta Tirkiyeyê bi biryara destdayîn ser erd û milkên li navçeyên Sir û Yenîşehir yên girêdayî Amedê dixwaze Erebên Sûriyê li şûna Kurdan li van ciyan bi cî bike. Parlamentarê HDP'ê Dengîr Mîr Mehmet Firat daxuya kirin, Hikûmeta Tirkiyeyê dixwaze nasnamaya Tirkiyeyê bide 200,000 koçberên Sûrî û li ciyên ku dest daniye ser wan li şûna Kurdan bi cî bike. Hikûmet dibêje armanca vê destdayînê jî nû ve avakirina Sûriyê ye, lê Partiya Gel ya Komerî dibêje ev biryar biryareke li dijî yasayî ye. HDP jî dibêje hikûmet li deverên hatî zeftkirin Erebên Sunî bi cî bike. Lê belê partiya desthilatdar AK Partî van îdiyan red dike. Hikûmeta Tirkiyeyê derbarê 18 taxên navçeya Sur û du taxên navçeya Yenîşehir yên girêdayî parêzgehê Amedê de ku ji ber pêvçûnan zirareke mezin dîtibûn, biryar da ku dest dane ser erd û milkên xelkê yên li van taxan. Serekwezîrê Tirkiyê Ahmet Davutoglu derbarê vê biryara hikûmetê de ragihand ku dê ew deverên ku hikûmetê dest danîne ser wan ji nû ve bên avakirin. Li gorî HDP'ê dê hikûmet li van deveran pênaberên ereb cî bike. Partiya Demokratîk ya Gelan di vê fikrê de ye ku dê biryara destdayînê ji bo herêmên weke Cizîr, Silopiyê û Geverê jî bê qirarkirin. Endamê Komîteya Rêveberiya Partiya Karkerên Kurdistanê Murad Karayilan ragihand, divê hêzên parastina gel bikevin tevgerê lê ne biketina nav bajaran. Karayilan da zanîn ku eger gerîla şert û mercan baş binirxînin ketine pêvajoya bihareke dîrokî û dê her gelê Kurd bi ser bikeve. Fermenda YPG'ê Murad Karayilan bal kişand ser şerê li Sûra Amed, Nisêbîn, Gever û Cizîrê û got, Bihar hat. Eyalet jî divê piştgiriyê bikin. Êdî divê HPG têkeve dewreyê lê ne ku bikeve bajaran. HPG dê ji çiyan piştgiriyê bide hêzên parastina sivîl û hêviya gel ji me jî ev e. Karayilan tekez kir divê rayederên dewleta Tirk baş fehm bikin ku mercên serketina di vê şerî de nînin û riyek riya çareseriyê ye ev jî azadiya Ocalan û qebûlkirina xweseriya Kurdan e. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan ji bo civîna ewlekariya atomî serdana Amerîkayê kir. 31 Adarê Serokê Amerîka Barack Obama û Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan li Koşka Spî li gel hev civiyan û derbarên têkiliyê navbera Amerîka Tirkiyê, şerê li dijî terorê û rewşa Sûriyê de bi hev re gotûbêj kirin. Her wiha Obama li hevdîtinê de li ser navê xwe û gelê Amerîka ji ber êrîşa bombeyî ya 31 Adarê şev li Amedê sersaxî Erdogan kir û ji daxwazê şîfayê ji birîndarên bûyarê re xwest. Li navçeyê Mexmûrê ku tenê 60 kîlometran dûrî paytextê Herêma Kurdistanê bajarê Hewlêrê ye, teqînek çêbû û di encamê de çar polîs şehîd bûn. Li gor agahiyan 31 Adarê şev teqînek li navçeya Mexmûr ya girêdayî parêzgehê Mûsûlê qewimî. Teqîn navbera avayên bingeha polîs û qaymeqamiya navçeya Mexmûrê de çêbû. Li gor agahiyan teqîn xwekujî bûye û biriya otomobîleke bombekirî ya corê Chrysler pêk hatiye. Şeva 30 Adarê çekdarên DAIŞ'ê êrîşê gundê Zormxarê li bakurê rojavayê bajarê Kobanê ya Rojavayê Kurdistanê kirin, ji ber vê jî şerekî giran di navbera van û şervanên YPG'ê de derket. Şer heta derengiya şevê berdewam bû lê nayê zanîn encama wê şerî çi bûye. Gundê Zormxarê 30 kîlometr dûrî Kobanê ye. Ji aliyeke din balafirên şêr yên Hevpeymaniya Navdewletî bajarê Cerablusê yê Sûriyeyê dan. Hat gotin ku di encama vê êrîşê de komek çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin. Piştî leşkerê dewleta Sûrî kontrola bajarê Palmîra kir û ji destên çekdarên dewleta Îslamê derxist, hat dîtin ku muzîxanaya bajarê dîrokî hatiye wêrankirin. Rizgarkirina bajarê dîrokî Palmîra ji aliyê leşkerê Sûrî de serkeftina herî mezin e bi ser DAIŞ'ê de. Ji dema agirbesta li Sûriyê di meha derbasbûyî de hatî ragiyandin heya niha. Kanalê fermî yê televîzyona dewleta Sûrî dîmenên navenda bajarê dîrokî û muzîxanaya vekirî ya bajêr nîşan da. Dîmenin de kadroyê wêrankirina perçeyên antîk û heykalên dîrokî yên beriya 1800 salan yên sedema Romaniyan xuya dike. DAIŞ'ên perçeyên entîk û peykarên dîrokî rûxandine, hinek ji wan dînamît teqandine û hinek din ji wan perçeyan jî xirab kirine. Wek tê zanîn ku sala par 2015 meha Gulanê çekdarên DAIŞ'ê bajarê Palmîra zeft kirin. Gelek kes li qada muzîxana dîrokî ya bajêr li Sedrê dabûn. Hefteya borî YPG ragihand, çekdarên çend komên ser dijberiya Sûriyeyê ve ji du aliyan ve êrîşî taxa Şêx Meqsûd ya bajarê Helebê kirin. Lê belê rastî bersîvdanekek tund ya şervanên YPG'ê hatin û rê bi wan nehat dan ku têkevin nav taxê. Navenda Ragihandinê ya Yekînayên Parastina Gel daxuyaniyekê de ragihand ku êrîşên komên çekdar bo ser taxa Kurdan ya bajarê Helebê taxa Şêx Meqsûd berdewam in. Li gor wê daxuyaniyê komên çekdar Yekşemê 27 Adarê xwestin li taxa Eşrefî û Seken Şebab derbazî nav taxa Şêx Meqsûd bin. YPG da xuya kirin ku êrîşa çekdaran rastî bersîvdana tund ya şervanên YPG hat û di navbera aliyan de pêvçûnek dijwar derket. Di pêvçûnan de sê çekdarên ser komên dijberiya Sûrî ve hatin kuştin. Her wiha YPG da zanîn ku îro jî çekdaran çekên nîşangir êrîşî taxê dikin û di encama êrîşên çekdaran de welatiyekî sivîl jiyana xwe ji dest da û du welatiyên din jî birîndar bûn. Balafirên şêr yên Hêzên Hevpeymaniya Navdewletî ya dijî rêxistina tund ya DAIŞ'ê 29 Adarê bingehên çekdarên wê rêxistinê yên nêzîkî Şengalê bombebaran kirin. Li gor ragihandinekê Hêzên Hevpeymana Navnetewî, balafirên şêr yên Hêzên Hevpeyman sê bingeh û cihên çekdarên DAIŞ'ê yên nêzîk gundê Sultan Ebdullah yên nêzîk Mexbûrê bombebaran kirine. Gor wê ragihandinê du bingehên din yê rêxistinê ku nêzîk bajarê Şengalê jî hatine bombebarankirin û di wê bombebaranê de jî hejmarek çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin û bingehê wan yê mûşekî jî hatine têkbirin. Deng û behsên cîhanê. Hefteya borî Serokê Sûriyê Beşer Esed pêşniyara sîstema federalî bo Sûriyê red kir û ragihand, Federalî ji Sûriyeyê re nabe ji ber ku Sûriye pir biçûk e. Serokê Sûriyê Beşer Esed li dijî avakirina sîstema federalî Sûriyeyê kir. Beşer Esed di hevpeyvîneke rojnamevanî de derbarê rewşa dawî ya Sûriyeyê de axivî û amaje bi qadên şer, zirarên şerê navxweyî û paşeroja Sûriyeyê kir. Beşar Esed behsa bi pênc sal şerê navxweyî li Sûriyê kir û ragihand, Zirarên şer di van pênc salan de zêdetirî 200 milyard dolar e. Ser rewşa dawî ya eniyên şer jî Esed got, Rewş di berjewendiya artêşa Sûriyeyê de ye û hêzên hikûmetê serkeftin dest xistine ya ku di pevkariya Rûsyayê û hevpeymanên Sûriyeyê pêk hatiye. Ser rewşa dawî ya eniyên şer jî Esed got, Rewş di berjewendiya artêşa Sûriyeyê de ye û hêzên hikûmetê serkeftin dest xistine ya ku di pevkariya Rûsya û hevpeymanên Sûriyeyê pêk hatiye. Derbarê paşva vekişandina hêzên Rûsyayê ji Sûriyeyê jî Serokê Sûriyeyê ragihand, Eger rewş li Sûriyê ewle be jî Sûriyê pêwîstî bi mayîna Rûsyayê heye û mayîna du bingehên leşkerî yên Rûsyayê bo parastina balansa hêz giring e. Beşer Esed li ser pêkanîna hikûmeta nû li Sûriyeyê jî axivî û got, Hikûmeta paşerojê gerek ji kesên serbixwe, dijbere û yên ser desthilatê de bin. Esed her wiha behsa pêşniyara avakirina sîstema federalî Sûriyeyê jî kir û ev pêşniyar red kir. Esed got, Gelê Sûriyê bi federalî razî nabe û Sûriye ji wê biçûktir e ku federalî tê de bê cîbicîkirin. Berî wê Amerîka û Rûsya behsa egera avakirina sîstema federalî Sûriyê kiribûn. Her wiha roja heftê Adarê li bajarokê Rimelan ya Rojavayê Kurdistanê sîstema federalî ji herêmên Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyeyê re bi navê Sîstema Federalî ya Rojava Bakurê Sûriyê hat ragihandin. Amerîkayê derbarê çarenivîsa Serokê Sûriyê Beşer Esed de ragihand, Cihê Beşer Esed di pêşeroja Sûriyê de nîne. Koşka Spî ya Amerîkayê derbarê rewşa dawî ya li Sûriyê û çarenivîsa Serokê Sûriyê Beşer Esed de daxuyaniyek da. Koşka Spî ragihand, beşdarîkirina Serokê Sûriyê Beşer Esed di pêşeroja wî welatî de bê encam e. Paytexta Rûsya Moskowê 18 welatiyên Tirkiyê bi sebeba endamtiya DAIŞ'ê hatin girtin. Li gorî medyaya Rûsyayê sê Adarê, paytext Moskowê hêzên polîs bi alîkariya hêzên asayîşê li çend taxên bajêr li dijî endam û alîgirên DAIŞ'ê operasyonek pêk anîn. Li gorî agahiyan di encama wan operasyonan de 18 kes hatin girtin ku tê gotin hemû welatiyên Tirkiyeyê ne. Rayedarekî asayîşa Rûsyayê jî ajansa Interfax Rûsyayê re gotiye, Wan kesan ji bo DAIŞ'ê endamên nû û pere kom dikirin. Piştî Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan di derbarê baylozên welatên derve yên li beşdarî dadgeha Can Dundar û endam Gul bibûn de tundî rexne kirin. Fransa daxuyaniyekê da û tê de bersîva Tirkiyeyê da mafê dîplomatên wan heye ku dadgeha li Stenbolê ya dijî rojnamevanên opozisyonê ku bajantiyê tên tawanbarkirin bişopîne. Wezareta Derve ya Fransî her wiha da zanîn ku azadiya raman û çapemeniyê, mafê nûçe belavkirinê û eşkerekirina nêrînên krîtîk ji bo nîqaşa demokratîk xalên bingehîn in, taybetî dewleta endamê Konseya Ewropa û namzeta tevlibûna Yekitiya Ewropayê de. Em li gel hevkarên xwe yên Ewropî wê şopandina pêşveçûnên Tirkiyeyê dom bikin û em ê diyalogeke awaker, emîn û kûr li dar bixin, daxuyaniyê diyar kir. Dundar û Gül ji ber gotareke tawanbarkirina hikûmeta Serok Recep Tayyîp Erdogan ku bêqanûnî hewldana rêkirina çekan bo Sûriyeyê dike, tên tawanbarkirin û rûbirûyê zîndana bi dirêjaya jiyanê ne. Roja yekê ya dadgehê înê dîplomatên payê bilind tevlê bibûn û li navenda Baylozê Brîtanî yê li Stenbolê wêne parve kiribûn û di navenda selfiyeke Dundar ku bi kêf diyar hebû. Tirkiye di sala 2015 di ji aliyê Rêxistina Rojnamevanên Bê Sînor ve di nava 180 welatan de di rêza 149 de hatibû diyarkirin. Piştî ku Serokwezîrê berê tebaxa 2014 de bûye serokkomer, nêzîkî 2000 kes ji ber tawana biçûkxistin û kêmkirina Erdogan hatine darizandin. Tirkiye bi şêweke fermî nerazîbûna xwe li hember Almanyê daye xuyakirin bi sedema weşandina vîdeoyeke ji aliyê medyaya Almanî de ku henekên xwe bi Serokkomerê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan dike. Tirkiye Martin Edmund baylozê Almanyê Tirkiyê bang kiriye û ji wî re hatiye gotin ku divê Almanyê vîdeoyên henekan bi Serokkomerê wan dike nede weşandin. Îsraîl bang li welatiyên Îsraîlê yên Tirkiyê kir demekerî Kurd de ji wî welatî derkevin. Tirkiye jî nerazîbûn nîşan da. Navenda nehiştina terorê ya hikûmeta Îsraîlê daxuyaniyekî nivîskî da li ser rewşa ewlehî ya Tirkiyeyê ragihand. Xetera êrîşa DAIŞ'ê û rêxistinên din yên terorîstî dijî welatiyên Îsraîlî û biyanî yên Tirkiyeyê zêde bûye, ji ber vê jî bila welatiyên Îsraîl serdana Tirkiyeyê nekin û yên li vir jî demek kurt de ji wî welatî derkevin. Daxuyanî de hatiye gotin ku piştî teqîna 19 Adara îsal ya Kolana Îstîqlal ya Stenbolê sê Îsraîlî hatibûn kuştin û sê jî birîndar bûbûn. Giştî di vê teqînê de pênc kes hatibûn kuştin ku sê jê Îsraîlî, yek Îranî û yê din jî xwekujê DAIŞ'ê bû. Hember vê daxuyaniya hikûmeta Îsraîl, berdevkê Serokkomarê Tirkiyeyê Îbrahîm Kalin civîneke rojnamevaniyê de nerazîbûna xwe li hember Îsraîlê nîşan da û ragihand, Helbet her welatek dikare tedbîrên xwe bigire û daxuyaniyên bide, lê divê tiştekî wisa neyê kirin ku terorîstan kêfxweş bike. Gorî berdevkê Erdogan ji xwe qesta terorîstan û êrîşên terorîstî ev e ku jiyanê bidin sekinandin. Aborînasa Kurd Gela Riyanî navenda pêkhatina Kurdî ya li Brîtanya xelata bi navê Jina Nimûne ya Herî Baş ji navenda pêşketina Kurdî ya li Brîtanya wergirt. Aborînasa Kurd ji Rojhilatê Kurdistanê Gela Riyanî diyar kir ku ji aliyê navenda pêşketina Kurd ya li Brîtanya ve hatiye xelatkirin. Gela Reyanî wiha got, Li Brîtanyayê navenda pêşketina Kurdî xelata jina nimûne ya herî baş dane min û wê dezgehê ji bo xebatên min yê heya niha min kirine ez xelat kirim. Reyanî li bajarê Mehabadê ya Rojhilata Kurdistanê ji dayik bûye û li Swêdê mezin bûye û niha li Brîtanyayê dijî. Aborînasa Kurd beşa aborî ya Zanîngehê Cambridgeê xilas kiriye û di şirketa Control Risk de berpirsa analîzên Efrîqaya Başûr û Rojhilata Navîn e. Wezareta Karên Derve ya Amerîka jineke Kurd ya Êzidî xelat kir. Ev xelat bi navê Xelata Jinên Wêrek yên Cîhanê ye ku salane Wezareta Karên Derve pêşkêşî jinên wêrek li seranserî cîhanê dike. 29 Adarê jina Kurd ya Êzidî Doktor Nexem Nevzat Hesen ji aliyê Wezareta Karên Derve ya Amerîka hate xelatkirin ji ber kar û lêkolînên wê derbarê mafên jinan û herwiha ji ber karên wê ji bo ev keçên Kurdên Êzidî ku ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê hatine revandin. Li gorî malpera Dengê Amerîka, Wezîrê Karên Derve yê Amerîka John Kerry Doktor Nexam Nevzat wiha da naskirin, Çalakvana Êzidî jina lêkolîner Doktor Nexam Nevzat Hesen jiyana xwe ji bo vekeviya jinan û dijî li tundijîtiya li dijî jinan rexne kiriye û wê piştewaniya derûnî daye keçên Kurdên Êzidî ku ji destê DAIŞ'ê rizgar bûne piştî ku Şengal ji alî DAIŞ'ê ve hate dagirkirin û bi hezaran keçên Êzidî dîl girtin. Doktor Nexem hemû hevlên xwe kirin ku wan keçan ji destê DAIŞ'ê rizgar bike piştî ku hejmarek ji wan rizgar bûn Doktor Nexem ji doktorên pêşî bû ku alîkariya derûnî û dermanê pêwîst bo wan keçan peyda kir. Guhdarên hêja ew bû weşana deng û behsên heftiyekê şer çar perçên Kurdistanê û Kurdên diasporayê herwiha nûçeyên nanetewî. Careke din heftiya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê bencama nûçeyên heftiyekê em ê rastiyê hev bên. Bernama nûçeyên ya radyoyê Riya Teze Bêlos Turkî pêşkêşî we kir. Hetanî şemiya tê bimînin nawe xêr û xweşiyê de.